Bajarê Serêkaniyê li pêşiya parêzgeha Hesekê kom bûne û dibêjin ku bera mesûlek derkeve ji me re bêje ku çima heya niha em venegeriyane bajarê xwe ku ev zêdetirî sê meha ji bo îro û sibê ku hûn ê vegerin bajarê xwe lê heya niha kesek ji wan venegeriyaye. Ji ber ku xelkê Serêkaniyê jî heya niha di bin çandiran de ne, di biniya muxeyematan de ne li bajarê Hesekê, bajarê ku heya roja îro Av lê nemaye lê ema mesûlîn tê û derê bajarê Serêkaniyê û tê bê xembarî lê çima ku xelkê Serêkaniyê bi xwe narin û nayên. Ev jî ji bo vî hawî xelkê Serêkaniyê derketine û dixwazin ku mafê wan bi cî bê. Xelkên bajarê Serêkaniyê îro me çalakiyek li pêşiya avahiya Parêzgeha Hesekê li dar xistiye wekî xelkê Serêkaniyê ku daxwazên me rewa hene ku em bi daxtê zextê li hinekî kesên berpirsyar bikin ku ji bona vegera koçberên Serêkaniyê gavên cidî bavêjin. Hûn dizanin heft sal in xelkê me di nava kampa de jiyanekî pir dijwar jiyan dikin. Bê av in, bê elektrîk in, jiyanekî pir zor û zehmet dijwar jiyan dike. Heta niha ti hicet nemaye êdî ku gavên sist bavêjin ji bo koçberê Serêkaniyê. Hûn dizanin yanî mûsim jî bi dawî bûye. Êdî divê gav bêne avêtin ji bo ku hemû koçber vegerin. Heta niha em bala xwe didin hîn sistahî gavên pir sist tên avêtin ji bo koçberê Serêkaniyê. Ev jî nayê qebûlkirin. Ji bona wê xwepêşanda me ya îro ku em daxwazê xwe yê rewa ji bo parêzgeha Hesekê bidin diyarkirin ku dibe gavan bavêjin ew malbatên ku Serêkanî bi cî bûne dibe demeke nêz ji Serêkaniyê derkeve ji bo ku hemû xelkê xwe Li tevayê herêma Cizîrê bela bûne serê kanî veger nav cih û warê xwe.